Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 24 ê Nîsanê 2024 çarşem e. Li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 15 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. KJK li hember êrîşên li dijî medyaya Kurd nerazîbûn nîşan da. Di salvegera wê de qirkirina Ermeniyan şermezar kir. Gerîla TV berxwedana gerîla li dij şerê dagirkeriyê kir fîlm. Wezîrê berê yê Belçîkî çû serdana Stêrk û Medya TV. Dubare rojbaş re gudan hêja. KJK li ser êrîşên li ser ragihandina azad daxuyanî da, bi tundî nerazîbûn nîşan da got planekî nû yê tasfiyeyê di dewrê de ye em ê tu car destûrê nedinê. Koordînasyona KJK êrîşa li ser kedkarên çapemeniyê yên li Ewropa û binçavkirina şoreşgerên Kurd wekî êrîşeke NATOyê bi nav kir. Her wiha di salvegera wê de jî qirkirina Ermeniyan şermezar kir. Daxuyaniya Koordînasyona KJK'ê bi vî rengî ye. Balkêş e ku piştî berxwedana dîrokî ya gerîlla li Zapê û çalakiyên ku kirin, her wiha piştî heştê Adarê, Newrozê û biryardariya Tekoşîn û xwedîderketin ya gelê me di hilbijartinên xwecihî li Tirkiye û Bakurê Kurdistan nîşan da ev êrîş hatin kirin. Hêzên hegemon li hemberî berxwedan, tekoşîn û berxwedêriya pkk û gelê Kurd ketin nava panîkê. Êrîşên li Bakur û Başûrê Kurdistanê yên li ser gerîlla li gel pîlan qirêj yên li dijî siyaseta demokratîk a Kurd a li Tirkiye, binçavkirina şorişgerên Kurd, xebatkar û saziyên çapameniyê yên li Tirkiye û Ewropayê êrîşeke NATOyê ye. KJK got, Em vê yekê ji Fransa, Almanya, Belcîka û hemû welatên Ewropayê re dibêjin. Gel û zarokên Kurd DAIŞ'ê têk birin û berdêlên giran dan. Yên ku Ewropa ji belayê DAIŞ'ê parastin, zarokên gelê Kurd, gerîlayên pkk û hêzên YPJ û YPG'ê bûn. Bi tekoşîn û berxwedana xwe pêşî li DAIŞ'ê girtin. Yên ku wê rojê ji bo vê li çepikan didan, îro ji bo berjewendiyên xwe yên qirêj êrîşî saziyên gelê Kurd dikin, şoreşgerên gelê Kurd digirin. Ji bo rejîma şerê taybet a Erdogan Bahçelî li ser piyan bihêlin ku vê rejîmê DAIŞ'ê parast, xwedî kir û weke amûreke gefxwarinê bi kar anî, êrîşî Kurdan dikin. KJK'ê bang li van saziyan kir ku dest ji polîtîkayên xwe yên qirêj û tarî berdin. KJK'ê got, Em dixwazin bi bîr bixin ku ev êrîş li dijî rêbaza tekoşîn, jiyanê, feraset û felsefeya Jin Jiyan Azadî tê kirin. KJK'ê diyar kir. Di pêvajoyeke wiha de ku dijberiya di asta herêmî û global de dewam dike, bang li şefê faşist Recep Tayyip Erdogan hate kirin ku biçe Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, piştî bi salan serdana Iraqê kir, Serokkomarê Alman serdana Tirkiyê kir. Ev hemû hevdîtinên dîplomatîk ên bi hêzên herêmî re li ser dijberiya li pkk û Rêber Apo têne kirin. Di vê pêvajoyê de ku tê xwestin siyaseta herêmî ji nû ve bê dîzaynkirin, wê ti carî destûr neyê dayîn ku tasfiyekirin bibe para gelê Kurd. Cihê şermê ye ku Belcîka nirxên azadiya çapemeniyê û mafê mirovan dike qurbanê bazariyên qirêj ên bi Tirkiyeyê re. KJK'ê di daxuyaniya xwe de her wiha bi boneya salvegera wê li ser qirkirina Ermeniyan jî rawestiya. KJK'ê got, Îro salvegera êrîşa li dijî gelê Ermenî ya ku di 24 ê Nîsana 1915 de pêk hatibû em careke din vê qirkirinê bi tundî şermezar dikin. Êrîşa qirkirinê ya topyekûn a li ser gelê Kurd jî awayekî polîtîka û êrîşên qirkirinê yên li dijî gelê Ermenî ye. Em bang li hemû beşên civakê yên li dijî qirkirin û komkujiyan têdikoşin, dikin ku li dijî qirkirin û êrîşên dewleta Tirk ku li dijî gelan pêk tîne, têkoşîna xwe mezintir bikin û van êrîşên dewleta Tirk a dagirker pûç bikin. Berê gudanêja ji doh ve nerazîbûnên li hemberî êrîşên li ser Stêrk TV û Medya Haber TV berdewam dikin. Nerazîbûn hem ji Kurdan û dostên wan hem jî ji. Ji hêz û şexsiyetên din ên navneteweyî hin ji wan jî wezîrê yek ji wan wezîrê karê hundir yê yê berê yê derve yê Belçîka ye. Beriya ku em wê nûçeyê parve bikin em dixwazin ji doh vir ve çi bû Stêrk TV ji doh heta niha çi kir ji heval Geşbûn Kara bipirsin. Heval Geşbûn rojnamevan xebatkara Stêrk TV û tekane kesa ku karî di dema serdegirtina polîsan de bikeve hundirê avahiyê. Heval Geşbûn tu bi xêr hatî, spas dikim. Heval Geşbûn niha wezîrekî Belçîkî hatibû serdana Stêrk doh gotiye ji xwe Belçîka PKK wekî rêxistineke terorîst qebûl nake yanî ji xwe ew rakiribû berê jî di dadgehên xwe de biryarek wisa dabû niha bi îdiaya ku PKK fînanse dike êrîşî ser televîzyoneke wisa tê tê çi wateyê ne aqilî ne mantiqî ye. Beriya ku wê ji doh vir ve we çi kir Stêrk TV û pêştevanî yên ji bo Stêrk TV jî dixwazim tu binirxîne zêde dem ji xwe karê te jî heye zêde sê çar deqe dixwazim tu wana binirxînî ji doh heta vir we çi kir tam sedem çi ye hate gotin. Heval Levin gelek spas ez vê bêjim. Di serî de ez dixwazim bi bîr bênim yanî dibe ku wê di wan dema de temenê me biçûk bû me zêde bûye nedizanî me fêm nedikir lê belê îro dema ku me meyze kir di arşîvê de çi heye lêkolînekê me kir. Min dît ku di salvegera girtina me TV de Ev êriş pêk hatiye. Di 99an de di heman rojê de 23 Nîsana 1999an de Me TV hatiye girtin yanî biryara girtinê hatiye dayîn. Ev balkêş e yanî mirov dema ku li dîrokê temaşe dike ji ji kîjan sal heya kîjan salê eyna polîtîka tê meşandin. Hemû êriş hemû tiştên li ser gerîla jî li ser hêzên din jî wisa plan kirin. Çawa ye ema demê wê jî balkêş e yanî ji ber ku îro yanî ji duh de hemî şîroveyên ku têne kirin û kesên ku têne hevdîtinê û weke serdanê parêzerên ku hatin te jî got wezîrê berê yê Belçîka duh ew jî hatin gelek parêzer û rojnamevan jî hatin. Her kes di vê milî de şaşmayî maye yanî çima di vê demê de çima operasyoneke bi vê rengî çima medyaya kurd bi rastî ev derdikeve holê ji ber ku Îro em nikarin bêjin Belçîka tiştekê ku bi Tirkiye re nekiriye, hevdîtinekê nekiriye. Ji ber ku piştî hevdîtina ku Hakan Fîdan ya ku li Belçîka ev operasyon hat çêkirin. Belçîka nikare xwe di vê milî de jî ça paqiş derbêxe. Bêguman ev di hevpeymana ku hinek hevdîtinan de hatiye çêkirin, hinek tişt bi hevdu kirine ku hatiye çêkirin. Lê belê dema ku em dibînin ku ev êriş jî Di heman demê de binkeftina ku dewleta Tirkiye ya ku di şer de jî hem di milê siyasî de hem jî di milê leşkerî de binkeftina wan e jî. Ev ev jî derket holê ku piştî van operasyonan û di heman demê de ji xwe operasyona ku aniha li Başûrê Kurdistanê jî hatî meşandin ya dagirkeriyê piştî wî jî operasyoneke bi vê rengê Ev e yanî dibê ji ber ku êdî nikare bi rêbazên din ku gelê Kurd bêdeng bike û gerîlayên azadiyê têk bibe, dibêje ez çapemeniyê bigirim û polîtîkayekê bi vê rengê bidim meşandin dibe ku ez ser bikevim. Ev jî diyar bû ji ber ku ji duh de gelê Kurd xwedî derketineke pir mezin jî. Eva geş bûm berê ez werim ser daxuyaniya KJK ez dixwazim bi çend hevokan wisa tu bêje tu doh tu çawa kete hundir. Yanî gelek kes li ber devê derya bûn yanî ne hiştin bikevin taxê jî derdora wê jî lê tu kete hundir wê bêje çend hevoka xêra xwe. Tamam. Yanî ne ku şansek bû yan bêguman ev tiştekê ku baş nîne nexweş e ku tu saziyekê bi vê awayî ku operasyonekê tê çêkirin û qasê ku bêjim 200 polîsên ku Hêzên taybet têne tu ban re rû bi rû dimênî. Lê belê de erê mala me nêz bû, mala me nêzî televîzyonê bû. Dema ku min dît ku min bihîst polîs hatin ez dîrek çûm. Dema ez çûm ji xwe yanî binçavkirinekê hat çêkirin wisa me birin cihê televîzyonê tabî yanî ketina bînayê de me li wir hiştin. Du hevalên ewlehiyê bû yek hevalek jî ajokar bû yek ku şef li wir dima. Em di bin çavan de ma. Yanî binçavkirin bû. Ji ber ku her tiştê ma arameyeke pir zirav û ew. Çavkirin birin avahiya televîzyonê nehiştin hûn tu tiştî. Na na axaftinê me bile bi hevdu re çênebû. Nehiştin ku em bi hevdu re baxivin. Nehiştin ku em çareyek hevalê me çare dikişandin hatin nexwestin çare bikişînin. Dema hevalekê me diçû pêwîstiyê xwe jî pêk danîn. 4-5 polîs pê re diçûn jor. Yani ew jî binçavkirineke erê. Anha Sêk TV heta niha zerar û ziyane madî jî ez barim tes nizam tespît kirin yan na wê doz kengî bê vekirin doz vekirin gelo? Yanî duh parêzer hatin hemî tutanaq girtin em li wir bû ji me ew dî girtin nêrîn girtin çavdêrên me yên ku heyîn polîs çawa nêz bûn ji xwe em me nekare em jor meyze bikin lê belê Tişta ku me dît me ji wan re got û bi xwe xwe jî hatin geriyan li saziyê çi bûye, ku derê hatiye şikandin, zirara ku madî hatiye dayîn. Wê ez barim van wê di nava van du rojan de wê ew dî bibe serlêdanekê were kirin. Baş e. Anha ev daxuyaneke girîng îro KJK'ê de gava din yan em bêjin di van vê saeta dawî. Tiştekî pir girîng dixwazim bêjim gotiye Em bang li van hêzan dikin ku dest ji polîtîkayên xwe yên qirêj û tarî berdin. KJK dibêje, Em dixwazin bi bîr bixin ku ev êrîş li dijî rêbaza têkoşînê, jiyanê, feraset û felsefeya Jin Jiyan Azadî ye. Belê. Em mirov dikare çi fêm bike ji vê? Heval Evîn ji ber ku me duh jî dema ku em beşdarî televîzyonê bû û parêzerên ku biyanî jî hatibûn me bi wan re hevdîtin kir. Me got ev Ev çapemeniya azad guh û dengê gel e yanî dîtina wan e, nêrîna wan e. Êş êş jî be ev çapemeniya azad tên li ser ziman. Keyfxweşî jî be dîsa ev çapemeniya azad tên li ser ziman. Di rastî de ev e ji ber ku ev guh û çavê tekoşîna azadiyê ye yanî ev ev televîzyon û çapemeniya azad. Ne tenê ji bo televîzyonê dibêjim di heman demê de di heman saetê de li Bakurê Kurdistanê jî Operasyonekê li ser çapemeniya azad çêbû. Dîsa neh hevalên me yên ku di çapemeniyê de hatin binçavkirin hîna jî di bin çavan de ye. Ji bo vê ji xwe daxuyaniya KJK'ê jî bi vê rengê yanê ger ku ev çapemeniya azad were girtin û were tarîkirin wê rastî kî bêne ser ziman, wê kî vebêje? Yanê li ser vê ye. Tekoşînekê ji bo vê tê dayîn. Ez dibêjim di vê wateyê de. Ji xwe wekî êrişeke NATOyê jî bi nav kiriye û bang li Fransa, Almanya, Belçîka dike. Ew jî endamê NATOyê bi vî rengî nerazîbûneke tund nîşan dide KJK. Gelek mijarên din jî hene bêguman me parve kir. Dixwazim wekî dawî divê bêtir çi çi bê kirin bilasî ev piştevanî gelo têrê dike divê Pêvajoyeke ku pêngava navneteweyî jî berdewam dike, ev hêzên navneteweyî gerek nake pir di vir de hinekî nerazîbûneke radîkal nîşan bidin. Belê ji xwe duh çapemeniya ku gelek çapemeniyê biyanî jî hatibûn me bi wan re hevdîtin kir û wê ji aniha pê de jî wê hevdîtinên me bi hem Parlamentoya Ewrope re hem jî Kesên ku bi hiqûqê re eleqedar dibin û parêzeran jî yê ku çapemeniya biyaniyê re jî bibe. Ji xwe roja şemiyê jî meşekê heye wê li seranserê Ewropa her kes were Bruksel, li Brukselê meşeke mezin heye xwedî derketina ku li çapemeniya azad. Belku mirov bi vê bi demê re yanî hemî sendika û kesên ku jinên demokrat çi gelek hêzên dî hene sazî û dezgeh hene yên demokrat mirov dikare ku di demê pêş ji xwe pîlaneke wisa hatiye çêkirin jî wê ev pêvajo berdewam bike. Baş e. Gelek spas dikim heval Geşbûn Kara rojnamevan xebatkara Stêrk TV dem baş te re. Berê ku danîjan berdewam dikin. Gerîla TV berxwedana gerîla ya li hember şerê dagirkeriyê kir fîlm bi navê Agir kete dilê Enqereyê weşand. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê dîmenên operasyona şoreşgeriya Şehîd Doga Viyan weşandin ku 15 Sibatê hatiye kirin û di encam de 37 dagirker hatibûn cezakirin. Dîmen bi navê Agir kete dilê Enqereyê hatin weşandin. Tê de tê dîtin ku Gerîla davêje ser çeperên dagirkeran yên li qada berxwedanê ya Girê Cûdî ya li herêma Şehîd Delîl ya li rojavayê Zapê û gelek çeperan îmha dikin. Di fîlm de dîmenê çeperên dagirkeran yên bi dronan, pêşveçûna gerîla ya li nava zinaran, axaftina bêdeng ya navbera xwe ya ji bo koordînekirina çalakiyê û kêliyên şer cih digirin. Gerîlayên ku xwe ji ser têlan davêjin dema ku ber bi çeperên dijmin ve diçin dengê çekan nasekine. Gerîla yek bi yek dikevin nava çeperan dest datînin ser çekên dagirkeran. Di vê kêliyê de jî gerîlayan jin dikin tilîliyê davêjin. Gerîlayeke jin dibêje pêş ve biçin çeperan kontrol bikin. Di vê kêliyê de jî bombeyên destan bi ser çeperan ve tên avêtin û gerîla ku bi lez û bez xeta parastinê ava dikin, dikevin hundirê hemû çeperan. Baregehê bi temamî kontrol dikin û dest datînin ser çekan. Dema ku baregehên dijmin dişewite, gerîlayek dibêje agir kete dilê Enqerê. Gerîla TV jî ev gotin kiriye navê fîlmê ku ji saetekê pêk tê. Di dema şer de gerîla şervan şehîd dikeve. Hevrêyên wî jî wî davêjin ser milê xwe û ji qadê dibin. Di vê dîmenê de ku hevrêtî û dilsoziya gerîla jî nîşan dide, gerîla radihêjin kincê bi xwînê gerîlayê şehîd tê li erdê. Cenazeyê şehîd li ser milê hevrêyê xwe ji nava zinaran tê derxistin. Di daxuyaniya 18 Sibatê ya Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê de hatibû ragihandin ku di operasyonê de 37 dagirker hatine cezakirin, Her wiha 15 çeper, heft konteyner, cebilxaneyek, cihekî şer, cihekî çavdêriyê, du çekên A çar, bombeavêjek, du sîstemên radar û pênc kamerayên mobese hatine îmhakirin. Berê ev fîlmê li ser malpera Gerîla TV dikare were temaşekirin. Berê gudanê ja li rewş rewşa dawî ya li herêmên parastina medya jî em dixwazin ji heval Sîdar Garzan hîn bibin. Heval Sîdar roj baş te re. Roj baş heval. Gelek spas heval Sîdar rewşa dawî çi ye wekî ku êdî wê berê berê çalakiyan mezintir bibe, berfirehtir bibe, lewra êrîş jî mezintir berfirehtir dibin. Tê gotin amadekariyên operasyonan hene nizanim hene tune ne li cem we çi agahî hene? Berê em jî ji bo êrîşên li ser çapemeniya azad destpêkê bijin derbazî bin. Gelek spas dikim. Dewletên Tirk û ev hêzên hegûman ji bo rastiyê ku tête qewimandin ne derkeve holê her her cûre qirêjiyê dikin. Ev êrîşê ser çapemeniya azad jî evê nîşan dide. Heval Sîdar bi vê boneyê ez jî dixwazim min min dixwest piştre jî bipirsim roja rojnamegeriya Kurd jî li we jî pîroz be. Li we jî. Yanî hêzên hegûman û dewleta Tirk bi hevpar wisa diyar e operasyonek dixwestin bikin ser çapemeniya azad û encam negirt û heqîqeta ku îro derkete îro dîmenê ku operasyonên şoreşgerî bi navê Doğa Viyan hatî parvekirin heqîqeta şer, heqîqeta dewleta Tirk hemû bi awayekî zelal raxista ber çavan. Yanî ji bo çapemeniya azad di bin her şert û mercê de çi wargehên azad be çi qadên medyayê be kî derê be çi erkef li ser xebatkaran bi pêk bînin em evî baweriyê de nin. Niha qadên parastina medyayê de û ji xwe pê navber operasyon berdewam in. Êrişên hewayî jî berdewam in. Lê hemberê van operasyonan û hemberê van êrişên hewayî û bejayî jî çalakiyê gerîla hene. 22 mehê herêma Şehîd Delîl Girê Amediyê eskerek dite kuştin û du mobese têne îmhakirin. Dîsa 23 mehê du mobese têne îmhakirin. Dîsa eynî herêmê 22 mehê Girê Cûdî ev niha dîmenê ku bi navê Şehîd Viyan Doğa operasyonê dabîne destpêkirin hewayê hatibû parvekirin. Eynî wî herêmê vî girê dagirker dixwazin ber bi tepe ve bên. Gerîlaya Azadiyê Kurdistan wan ferq dikin û lê didin û paş de diçin. Ji xwe heta niha yanî nikarin bêne ser tunelên şer. Dûr ve ewa çend sal e dûr ve ewa wek tê zanîn 21 heta niha ser ser wê tepê dixwazin operasyonekî bikin û îmha bikin ewa sê sal e nikarin wî tepê derbas bikin. Cida ji herêma Metîna jî ji xwe operasyonên bejayî berdewam in. Devdûrê gundan wisa êrîşên hewayî hene. Herêma Şeladzê tevgerên helîkopteran hebî. Dîsa êrîşên hewayî hene. Êrîşên hewayî heşt caran balafirê şer herêma Metîna êrîşên hewayî pêk anîbî. Du caran jî herêma Şehîd Delîl ango Rojavayê Zapê êrîşên hewayî pêk hatibû. Niha herêmê herêmê de operasyon berdewam in. Li hemberî wî jî gerîla jî nav şer de ne. Herî dawî jî zaten dawîkerek hatibû kuştin. Mirov kare wisa bêje. Baş e. Gelek spas dikim heval Sîdar Garzan. Em spas dikin, em baş be. Mirê gudanê ji HPG jî li ser li ser çalakiyên gerîla û êrîşên artêşa Tirk a dagirker daxuyaneke berfireh weşand, parve kir. HPG got li Girê Amediyê dagirkerek hatiye cezakirin, heval Sîdar jî hinekî bi giştî ragihand ji me re em dixwazin wê daxuyaniyê jî parve bikin. Navenda Ragihandin û Çapemenê HPG bi daxuyaniyekê ragihand ku li herêma Zapê di çalakiyên gerîla yên bi sekvaniyê de dagirkerek hatiye cezakirin, sîstemên kamerayên mobese jî hatine îmhakirin. HPG got, Li herêma Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê 22 Nîsanê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê li dijî dagirkeran û sîstema kameraya mobese ya dagirkeran bi sekvaniyê çalakî hat kirin. Di encam de dagirkerek hat cezakirin, du sîstemên kamera yên mobese hatin îmhakirin. 23 Nîsanê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi sekvaniyê li sîstema kameraya mobese hat ya dagirkeran hate xistin û du sîstemên kamerayên mobese hatin îmhakirin. Roja 22 Nîsanê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî li dijî dagirkerên ku ketibûn nava liv û tevgerê û dixwestin kameraya mobese bi cih bikin dîsa bi çekên nîvotomatîk destwerdan hat kirin û destûr nehate dayîn ku kamerayê bi cih bikin. HPG êrîşên artêşa dewleta Tirk a dagirker jî rêz kirin. Rojên 21, 22, 23 Nîsanê li herêma Metîna qadên Şêladizê, Şêlazê, Dergelê, Bêşilî, Serê Metîna heşt caran, li herêma Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê Girê Bahar, Girê Cûdî sê caran, li herêma Xakurkê qada Sinînê du caran û bi giştî 13 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. 21 Nîsanê jî li herêma Metîna Qada berxwedanê ya Şêlazê bi helîkopterên êrîşî hat bombekirin. Wezîrê berê yê Belçîkê çû serdana Stêrk TV û Medya Haber TV. Ji wezîrên berê yê karê hundir û edaletê yê Belçîka Johan van de Lanot nerazîbûna li dijî serdana stûdyoyên Stêrk TV û Medya Haber TV da nerazîbûna li dijî serdegirtinê da. Wezîrê Berê û Parêzer Johan van de Lanot serdana stûdyoyên li Denderleeuw kir. Lanot ji vê têmê News re axivî û bi serdegirtin rexne kir. Lanot bi bîr xist ku berê jî polîsan avêtine ser stûdyoyan û got di êrîşa berê de tu tişt bi dest nexistin, tu tiştê sûc nehate dîtin, êrîşeke bi vî rengî nayê qebûlkirin. Lanot diyar kir ku tevî kesên li stûdyoyê hewl dane mifteyên odeyên girtî bidin jî, got lê belê polîsan ev mifte negirtine û derî şikandine, şikandin tercîh kirine. Li hemberî saziyekê medyayê tiştekî wisa nayê qebûlkirin. Wezîrê berê bi bîr xist ku Dadgeha Bilind ya Belçîkayê biryar daye pkk ne rêxistineke qedexe ye û got pkk li Belçîka ne qedexe ye, Dadgeha Bilind bi xwe jî qebûl kiriye pkk ne terorîst e. Di rewşeke wisa de çawa dibe ku ji bo bi îdiaya fînansekirina pkk operasyoneke wisa dikare were çêkirin? Maar nu advocaat van een van de Koerdische zenders. En hij zei me van ja kijk wij vinden toch dat die huiszoeking gewelddadig en disproportioneel is verlopen. De bewakers hebben vannacht aan de agenten de sleutels van de lokaal. Wekî din jî di qada navnetewî de ji bo êrîşa polîsên federal ên Belçîka ya li dijî stûdyoyên Medya Haber TV û Stêrk TV berdewam dikin. Alîkarê Serokê Giştî yê Parêzerên Sînêrnanas û Parêzerê Baroya Parîsê Etienne Lezage têkildarî mijarê ji ANF'ê re axivî. Parêzer Lezage anî ziman ku êrîşa polîsan ya li dijî Medya Haber û Stêrk TV di çarçova siyasî de ye. Got, Ez dixwazim vê yekê bidim zanîn ku ne cara ewil e li dijî bînayên medyaya kurdî yên Belçîka êrîş pêk tên. Heman êrîş di sala 2010 de jî çêbûn û bê lêpirsînekê û hemû ekîpmanên studyoyê hatibûn desteserkirin. Tevî van yekan jî em bi awayekî hêsan dikarin bibêjin ku ev êrîş êrîşeke siyasî ye. Di navbera dewletên Belçîka û Fransayê de peymanên dualî hene. Hewceye medyaya kurdî ji bo îtîraza van yekan gavên pêwîst bavêjin. Helwesta polîsan ne hiqûqî ye û her wiha sosret e, lê belê beriya destpêkirina prosedurên protestokirina van kiryarên polîsên Belçîkayê gelekî girîng e. Ji bo betalkirina vê lêpirsînê divê serî li saziyên Belçîkayê were dayîn. Ez gelekî xemgîn im ku li dijî saziyeke medya êrîşeke bi vî rengî pêk hatiye ku deriyê saziya medyayê ji her kesê ku dixwaze xwe bi awayekî azad îfade bike re vekirî ye. Serdegirtinên li dijî çapemenî. Çapemenî û televîzyonan gelekî kêm in, zû bi zû pêk nayên. Ev êrîşeke pir ecêb e û zirar daye demokrasî û hiqûqê. Parêzerê Baroya Parîsê Etienne Lezage destnîşan kir ku nêzîkatiya dewleta Fransa ya demên dawî ya li dijî gelê Kurd fikaran çêdike û got, Helwesta dewleta Fransa û welatên din ên Ewropa ya li dijî gelê Kurd bi fikar in. Dewleta Fransa li şûna ku weke welatên din parastina mafê mirovan bike, bi temamî têkiliyên dîplomatîk tercîh dike. Her wiha diyar e ku van tercîhên xwe di çarçova NATO'yê de dike ku xwedî tifaqên berfireh ên leşkerî ne. Bergudanê ja îro 24 Nîsanê salvegera qirkirina Ermeniyan e. Dem Partî banga rûbirûbûna qirkirina Ermeniyan kir. Desteya Rêveberiya Navendî ya Dem Partiyê bi boneya salvegera qirkirina Ermeniyan daxuyaniyeke nivîskî weşand. Dem Partî got, Rûbirûbûna rastiyên dîrokî, lêborînxwestina ji gel û baweriyên mexdûr û serlêdana riyên edaletê hem ji aliyê fêmkirina hev û dîrokê û hem jî ji aliyê kewandina birînên dîrokî û avakirina pêşerojeke hevpar ve pêngavên gelekî girîng in. Dem Partî got, 109 sal di ser karesata mezin re derbas bûn ku di 24 ê Nîsana 1915 de zêdetirî 200 rewşenbîrên Ermenî ji malên xwe hatin derxistin û ber bi mirinê ve hatin şandin. Vê pêvajoyê bi sirgûnkirin û kuştina bi sedhezar Ermeniyan dewam kir. Rûbirûbûna sûcên li dijî mirovahiyê hatine kirin ji bo avakirina pêşerojeke hevpar, wekhev û aştiya civakî pêngavên pir girîng in. Mixabin di roja me ya îroyîn de ji aliyê gelek civak û derdorên siyasî ve jî rastiya ku tu nasname, ziman, çand û baweriyên cuda yên li erdnîgariya me ne ji hev bi qîmettir in, nayê dîtin û qebûlkirin. Zîhniyeta yekparêziyê hê jî rûyê xwe yê qirêj nîşanî me dide. Pêkve jiyana wekhev û aştiyane ya bi gelê Ermenî re ku yek ji dêrîntirîn gelên vê xak û erdnîgariyê ne, Gelekî girîng e. Dem Partî hemû qurbaniyên komkujiyê jî bi bîr anîn. Li aliyê din MOP'ê jî têkildarî salvegera Seyfo daxuyanî da. Partiya Azadiya Mezopotamya, MOP, bi wesîleya salvegera Seyfo qirkirina sala 1915 qurbaniyên qirkirinê bi bîr anîn û hêzên qirker şermezar kirin. MOP'ê ragihand ku qirkirina 1915 yek ji kiryarên herî hovane yên dîroka mirovahiyê ye. Got tunekirina sê neteweyên xiristiyan, têkbirina wan ji qada siyasî ji her alî ve zerar da gelan hemûyan. Mejiyê despot, paşverû û feodal yê li Mezopotamya pêwendiya xwe bi vê rewşê re heye. Hevkariya dewleta Tirk a bi PDK'ê re ya vê serdemê mînakek ji bo dîtina mejiyê Seyfo ye. Mop da zanîn ku ji bo careke din Seyfo ferman qirkirin neyên kirin, ji bo pêşerojeke bedew ya hemû gelan û jiyaneke bi hev re girîng e ku şaşitî bêne dîtin û çareseriyên rast bêne peydakirin. Em banga rûbirûbûna bi sûcên qirkirinê re dikin. Perspektîfa sosyalîzma demokratîk wê gelan ji kaos, narkotîk, nakokî, şer dûr bixîne û bigihîne pêşerojeke hîn bedewtir. Dayika Girtî Azadiyê Şehrîban Uyanik bang kir, got daxwazên zarokên me qebûl bikin. Ji Rêber Abdullah Ocalan ku li Girtîgeha Ewlehiya Bilind ya Îmraliyê girtiye ev 37 meh in agahî tune ye li girtîgehên çalakiyên girtiyên siyasî yên ji bo azadiya Rêber Ocalan berdewam dikin. Piştî greva birçîbûnê girtî ji çarê Nîsanê ve çalakiya boykotkirina hevdîtinan berdewam dikin. Ji xizma girtiyan Şehrîban Uyanik derbarê çalakiya girtiyan de û tecrîdê de axivî. Şehrîban diyar kir ku keça wê Leyla Uyanik li Girtîgeha Jinan ya Sîncanê ye ji 2015 ve girtiye û ceza lê hatiye birîn. Şehrîban got, Birayê min Hasan Uyanik jî li Girtîgeha Tîpa H ya Erzurumê ye. Ji 2014 de girtiye. Derbarê mirina Yasîn Boru û sê kesên din ên di çalakiyên Kobanê de jiyana xwe ji dest dabûn, tê de rizandin tevî delîl tune ye jî cezayê muebeta giran danê. Ji çarê Nîsanê şûnde girtî dernakevin hevdîtinê. Ne bi keça xwe re ne jî bi birayê xwe re ez nikarim hevdîtinê bikim. Şehrîban bilêv kir ku ji ber Kurd in bedelên giran dane û got, Tekane gunehê me Kurdbûna me ye, ji ber em Kurd in ciwanên me di zindanan de riziyan. Em her tim li pişta wan in. Em em xwe înkar nakin, em Kurd hatine dinê û çi dibe bila bibe jî em Kurdbûna xwe ji Kurdbûna xwe dûr nakevin. Şehrîban di dawî de bang li hemû kesên xwedî wijdan û rayedaran kir. Got, Barê zarokên me pir giran e, bila berpirsyarî ne tenê li ser milê me û zarokên me bin û bang li hemû kesên xwedî wijdan û dayikan dikim, bila xwedî li girtiyan û çalakiya girtiyan derkevin û bila zarokên me daxwazên zarokên me tavilê werin bicihanîn. Bi saya Rêber Apo û pkk hemû planên dagirkeriyê hatin pûçkirin. Çalakgerên Ranyayê bang li partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê kirin ku li dijî zilm û dagirkeriya dewleta Tirk bisekinin û peyama yekitiyê dan. Pêwîst e li ser hemû takêkî gelê Kurd li hewt salî û heta hefta salî bi girr û tîn têbikoşîn لە پێناو پاراستنی شکۆی نەتەوایەتیمان، لە پێناو پاراستنی نیشتیمانی دایکمان. پێویستە گەلی کورد لە هەر جێگەیەک تروسکاییەک هەبێ بۆ هەڵسانەوە و بەرخۆدان، پێویستە دەست لە ناو دەست ئەو تروسکاییە گەشەی پێ بدەین و گڕ و تینی ئەو تروسکاییە بەردەوام کەین و بە تایبەتی ئەمڕۆ دەبینین کچان و کوڕانی گەریلا خۆبەخشانە، خۆنەویستانە بەرگری دەکەن لە بەرامبەر دڕندەترین داگیرکەر ئەویش دەوڵەتی فاشیستی تورکە بەرخۆدانی دەکەن، پێویستە ئێمە لە ڕووی مادی و مەعنەوی لە ڕووی مادی و مەعنەوی هاوکاریان بین و پشتیوانیان بین بۆ ئەوەی ڕێڕەوی ئەو خەبات و تێکۆشانە بەردەوام بێت بۆ خۆشبەختی بۆ نەوەکانی داهاتوومان و لە هەمان کاتدا پێویستە لە. Ji bav ji bo kurê xwe yê ketiye tora tiryakê banga piştevaniyê. Li Kurdistanê ji ber polîtîkayên dewletê yê şer roj bi roj koçberî, bêkarî, xizanî zêde dibe. Yek ji qadên ku polîtîkayên şerê taybet bi tundî têne meşandin bajarên Kurdistanê ne. Li cihên ku ciwan ber bi tiryak û fuhûşê ve têne kişandin tevî hemû hewldanên malbatan jî tedbîr nayên girtin. Yek ji bajarê ku di van salên dawî de tiryak lê zêde bûye navçeya Qileban ya Şirnexê ye. Di her kolan û taxan de tiryakfiroş digerin. Heta niha gelek ciwan ketine tora wan. Ji van kesan yek jê ciwanê 25 salî bi navê Me Şengîl e. Şengîl di sala 2019 de dest bi bikaranîna tiryakê kiriye. Malbata ku rewşa wan a aborî ne baş e û her carê ji bo alîkariyê serî li midûriyeta polîsan dide jî hewldanên wan bê encam dimînin. Bavê Şengîl Naîf ê ku ê 75 salî carekê ji ber ku pere nedane kurê xwe ji aliyê kurê xwe ve hatiye derbkirin jî û piştre li ser giliyê kurê wî doz lê hatiye vekirin. Yekane daxwaza bav Şengîl ew e ku kurê wî bê tedawîkirin. Xuda pê ve razî dibî. Xuda ha be ya amî we pê lê çevîn heyî pere ne bid pa dewok bê ku pero. Ey pereşkî dînî. Bî zeng şimar. Mol bo to ma destege bido ma am edî bî edî bî. Nam xûzî. Am hemî veyra. Nam mezî xibat. Ev tişte Lozim ev tişte pêş neke. Egî pêş keda mo îdî dê cevagê, îdî dê cevagê, îdî dê cevagê. Îdî kes to ti tişti nîne. Ne kedî, ne kesbî, ne îşî, ne emelê, ne xweyîbûn. Pa ti gelerê îş nîne dom hema em ne em ê dom perwendînê biçit erewên çiyê xwe bo xwe tu kede ne. Eyala kêm in. Şirîkî yeke heta çi gevere têne wan derona belû. Şirîkî yeke. Yê nêv ewî ewî nêv dewlet re ye hey pero dewlat di tê bi çi têne di zoroygî xalkê bê bila ev zoroygî xalkê neçi nêv ewîn di nêva neçi teydî bilo bilo vi tiştê vi tiştê bimêne mijî çêtir a û. Ala Erdogan û çûne lêxistine. Ew dîroka me ye. Kesek nikarî dîroka me binpêk bike bira Kurd jî baqil rûnên heddê xwe nas bikin, sînorê xwe nas bikin. Her çar perçeyê Kurdistanê jî serokatî ti ferq û cuda nexistiye yê bi fikr û felsefa wî. Em dibên serok ema ne serok e, dîrok e. Xwediyê felsefa zêrîn e. Kesek nikar wê felsefê binpê bike. Ew al heta enîşkê destê wan di xwîna me de ye. Dikar wê alê deynin bira xe ala te jî li bakurê Kurdistanê deynin. Çima nare ala xwe dînînin? Bira ala te te jî biçe ala wan li paş wan dal qenda wexta biçe hemiyana biçe na te ala wan re got. Me ji we re negot îtifaqiya nekin her ji xwe îtifaqiya bikin. Îtifaqî her dinyayê heye. Ema xiyanetê nekin. Hicûmatê nebin ser gerîlayê me. Li gel êrîşan jî gelê Kurd wê bi ser bikeve. Berdevkê Rêveberiya Xweser yê li Almanya Doktor Abdulkerîm Ömer ji ANF'ê re axivî, plan û êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk. Wekî dewama siyaseta sedsalî ya qirkirinê nirxand. Dewleta Tirk ji bo tunekirina Kurdan sînoran nas nake, weke dewleteke heydût bi çeteyên DAIŞ'ê re hevkariyê dike. Li gel wê gelek komên çete ava kirin û êrîşî Kurdan kir û van êrîşan jî didomîne. Dewleta Tirk li cîhanê ji bo Kurdan tu statuyê qebûl nake, tenê tiştekî dixwaze ew jî tunekirina Kurdan e. Ji bo hikûmetên Başûr û Iraqê tev li vê hewldana xwe bike jî hevdîtinan dike, ev hemû bazarî ji bo qirkirina Kurdan in. Doktor Ebdulkerîm bal kişand ser tecrîda giran a li ser Rêber Abdullah Ocalan jî got, Herî dawî 25 sal in tecrîd li ser Rêber Ocalan heye û ev sê sal in jî agahî jê nayê girtin, dest danîne ser hemû şaredariyên Kurdan ên li Bakurê Kurdistanê. Siyasetmedarên Kurd girtin, tevî van hemûyan jî siyaseta Kurd di hilbijartinên herêmî de destkeftiyên xwe ji nû ve bi dest xistin. Erdogan û partiya wî di asteke mezin de têk çûn, êdî dibînin ku Kurd li her derê xwedî li hêz û destkeftiyên xwe derdikevin û ji bo tunekirina vê jî wê şensê xwe yê dawî bi kar tînin lê wê nikaribin encamê bi dest bixin. Kurd êdî Kurdên berê nînin û bi rêxistin in xwedî hêz û siyaset û proje ne. Parlamenterê YNK'ê yê Parlamentoya Iraqê Karwan Yarî Weys, Ji rojnivîsê re axivî, got, Iraq naxwaze Tirkiye pirsgirêkên xwe bi riyên leşkerî çareser bike, diyar kir ku divê pirsgirêk bi riya diyalog û aştiyane bêne çareserkirin. لایەنێکی تری ئەوەیە کە عێراق هێشتا بە شێوەیەکی زانستی باش نەیتوانێ دەست بە ئاوەوە بگرێ و ئەو شێوازە کشتوکاڵەی لە عێراق ئیشی پێکرێ ئاوێکی زۆر بە هەدەر ئەدرێ لە و عێراق نەیتوانیە بەنداو دروست کا بۆ گلدانەوەی ئاو و زۆر جارش لە ڕاستی ئەمە فشارە بۆ کوشار بەکارێهێنێ بە تایبەتی لە سەروبەندی ئەوەیە کە تورکیا ئامادەکارییەکە بۆ ئۆپراسیۆنێکی زەمینی سەربازی لە سنوورەکانی هەرێمی کوردستان و با بڵێین دەوڵەتی عێراق بە شێوەیەکی گشتی، ڕەنگە ئەمانە مەلەفە هەرە گرنگەکان بن. تورکیا ئەوەیە کە عێراق و هەرێمی کوردستان هاوکاری. Xelata Keda Rojnamevaniyê ya YRA'yê îsal dan Silêman Ehmed. Yekitiya Ragihandina Azad ku her sal xelatên kedê yên rojnamegeriya Kurdî ya Şehîd Mazlûm Bagok belav dike, Îsal xelata kedê ya li ser asta Kurdistanê da Silêman Ehmed ku ev 183 roj in ji aliyê PDK'ê ve hatiye revandin. Xelatên kedê yên îsal di salvegera 126 emîn a roja rojnamegeriya Kurdî 22 ê Nîsanê li bajarê Qamişlo bi şahiyekê hatin belavkirin. Di şahiyê de rojnamevanên ku li ser asta herêmê, Kurdistan û cîhanê bi keda xwe derketine pêş hatin xelatkirin. Li ser navê Silêman Ehmed xelat ji aliyê rojnamevan Zinar Cafer ve hate wergirtin. Xelat Wê ji bo malbata Silêman a li taxa Şêx Meqsûd a Helebê jî bê şandin. Ji edîtorê rojnivîsê Silêman Ehmed ku ji yekê cotmeha 2023 ve hatiye ji Rojava çûbû Başûr ji bo malbata xwe ziyaret bike, piştî serdana roja 25 cotmeha 2023 ve ji aliyê hêzên PDK'ê ve hatiye revandin û tu xeber jê tune ye. Li Silêmaniyê jî hejdemîn merasîma xelatên zêrîn ya Bile Îbrahîm Ehmed pêk hat. Duh li Salona Huner ya Silêmanî hejdemîn merasîma dabeşkirina xelatên zêrîn ya Bilê di Çiqên nivîs, siyasî, têkoşîn û hunerî de tê dayîn hate lidarxistin. Merasîm her sal di salvegera wefata nivîskar û siyasetmedarê Kurd Mamosta Îbrahîm Ehmed de pêk tên. Xelata yekem pêşkêşî nivîskarê Elîf Elîf Bê ya Kurdî Îbrahîm Emîn Baldar hat kirin ku bi bavê Wişe tê naskirin. Xelata duyemîn dan Elî Ekber Murad yê xelkê bajarê Kirmanşanê Rojhilatê Kurdistanê ye di 1988 an de grûba Şems damezrandiye û xwediyê Bi dehan CD û pirtûkên fêrbûna meqam û tembûrê. Xelata sêyem, pêşkêşî Doktor Exter Necmedîn kirin ku zanayê fîzîka atomê ye, gelek xizmet ji nexweşên penceşêrê re kiriye. Di 2004 an de bûye wezîrê xwendina bilind a hikûmeta herêmê û yek ji damezrînerê Nexweşxaneya Hîwayê. Xelata çarem pêşkêşî hunermendê navdar yê Rojhilatê Kurdistanê Nasir Rezazî kirin. Xelata pêncem pêşkêşî mamosta Xalid Elî Caf kirin ku heta niha 1489 belgeyên ku piştrast dikin Kerkûk Kurdistanê peyda kirine. Xelata şeşem pêşkêşî mamostayê zanîngehê Doktor Şêrko Ebdullah kirin ku 12 şanoyên nivîsîne û 14 pirtûk werger kirine, ew yek ji damezrînerên Nexweşxaneya Hîwayê jî. Xelata heftem pêşkêşî Seyid Elî Eskerî. Kurdistanî hat kirin. Xelata heştem pêşkêşî Doktor Ciwan Hemî yê Rojavayê Kurdistanê hat kirin. Doktor Ciwan pisporê hestî û şikestinê ye di dema êrîşa DAIŞ'ê ya li ser Şengalê de wî xwe gihande Çiyayê Şengalê û alîkariya birîndaran kir. Ev xelat bi taybetî ji aliyê Serokê YNK'ê Bafil Talabanî ve hate pêşkêşkirin. Xelata nehemîn pêşkêşî Feyme Mihemed bi nasnav Feyme Koçerî hat kirin. Feyme li Sengaw hatiye dinê, 57 kes ji malbata wê di Enfarê de jiyana xwe ji dest dane û sê salan pêşmergetî kiriye. Xelata dehem jî pêşkêşî Binemala Bedirxaniyan hat kirin ku yekem rojnameya kurdî derxistine. Xelat ji aliyê Serokomarê Iraqê Letîf Reşîd ve pêşkêşî Elî Bedirxan, kurê Ehmed Bedirxan hat kirin. Serokê YNK'ê Bafil Celal Talabanî ku di merasîma xelatdayînê de axivî, ji bo sala bê jî pêşniyarek kir. Bafil Talabanî pêşniyar ji bo Komîteya Amadekar a Pêşbirkê kir ku sala bê xelata zêrîn ya Îbrahîm Ehmed ji Fermandarê Yekîneyên Antî-Teror yên Rojava Şehîd Şervan Kobanê Heval Ebdo re bê dayîn. Ew berxwedanekî Kurdistanê ye û vê xelatê heq kiriye got. Destxweşî yekem li Îbrahîm Ehmed Foundation. و تا ئێستە قەت تەداخولم نەکردووە لە ئیش و کارەکانی بەڵام بە ئیجازەی هەمووتان ئیمڕۆ پێشنیازێکم هەیە بۆ شاناز خان و بۆردەکە کە 2025 خەڵاتی ئیبراهیم ئەحمەد بدرێت بە شەهید هەڤاڵ عەبدۆ. شەهید شەهید هەڤاڵ عەبدۆ یەکێک لە تێکۆشەرەکانی کوردستان بوو. حەقی خۆیەتی ئەمە وەرگرێت و پشتیوانیە بۆ حەموو خوشک و برایەکانمان لە سوریا. پشتیوانیە بۆ حەموو کوردێک کە خەبات ئەکات بۆ کوردێکی سەربەرز و کوردێکی ئازاد و پەیامێکیشە بۆ نەیارەکانمان و بۆ خائینەکانی کە لەگەڵ نەیارەکانمان ئیشەکەن کە هەر کوردین و هەر کورد ئەبین. Yekemîn pêşbirka çîrokaniya Huseyîn Denîz jî pêk tê. Dema serlêdana dest pê kir, Şaxa Yetîm Sena Riha wê yekemîn pêşbirka çîrokaniya Huseyîn Denîz dar bixe. Serlêdanê ji bo pêşbirkê dest pê kirin. Pêşbirk wê bi zaravayên kurmancî û kirmanckî bêne lidarxistin. Di çîrokê de mijar serbest e û hejmara rûpelan herî kêm gere deh rûpel be. Her kes dikare bi berhemekê beşdarî pêşbaziyê bibe. Encamên pêşbaziyê wê 15 Gulanê di Cejna Zimanê Kurdî de bêne ragihandin û berhemên bên şandin divê berê li tu derê nehatibin wê şandin. Kesên beşdarî pêşbaziyê bibin divê tevî agahiyên şexsî berhemên xwe wekî metnekê ji urfaeğitimsen at hotmail noqte com re bişînin. Wê di pêşbaziyê de ji bo kesên yekem, duyem û sêyem xelata pere bê dayîn. Sekreterê Eğitim Sena Riha Sînan Halat got, Li dijî polîtîkayên înkar û asîmîlasyonê em li zimanê xwe xwedî derkevin. Em ê şar Rihayê pişpêka çîroka Husên Denîz amade bikin. Zimanê çîroka bi kurdî ye, bi kurmancî û zazakî. Wekî din her yek serî merî çîrokekê kane binivîsîne. Hundirê çîroka jî behr e yanî kîşana kîşana arî de hûn kanin çîroka binivîsin sewî arî de yanî qisitlama tu qisitlama tineyî. Tu zanî em Eğitim Sen Eğitim Sen Eğitim Sen ji bona zimanê kurmancî gelek micadele dike gelek alîkarî dike. Bûnayê me jî got Eğitim Sena Rihayê armanca me me got bira zimanê. Berê guhdarên jî me nûçeyên saet sêzdan pêşkêş kirin. Bimînin di xweşiyê de.